Civata parêzgeha Duhokê di civa û gotobêjan li ser pêşînyarên kargeriya parêzgehê dike ji bo kêmkêna bihayê hin jî kerestên jiyana rojan e. Û li derencam bi zorîneya dengan evan pêşînyara pesend dikin. Ji bo kêmkêna kiriyên veguhastinê û saxlemiyê û milikdariyê. Ku bi vî awayî kêmkirina kiriya xaniya û şiqan bi rêja 25 ji sedê û kiriya cihên bazirganî û dukanan bi rêja 3 ji sedê û bo rêja 25 ji sedê jî bo xizmetguzariyên projeyên a kincî bone. Biryara derketîn ku wekî hewejî dîtî tevê kombûna vekiriya Encûmenê Parêzgeha Duhokê da Cenabê Kayîk Behzadî ron û aşkerayî hemî ê xistine berçav û dîtnan bijî tiştê gelekê giring e çunku evê tenê ji kiriya bigire saxlemiyê bigire ji hatino çûnê bigire sotemeniyê bigire ev hemî bazarê giştî bigire hemî ew niyet ku rojane peywendeyek girêdaneka rastawxo bi jiyana xelkê me ve hey. Li dor çawaniya cêbecêkirina evan biryara cêgirê parêzgarê Duhokê bi vî awayî behs li bicih hatina biryara dike. Qazayek di serperiştiya qazaxû ketin û di dîvçûnê serketin gel rêveberiya çavdêriya bazirganî û gel asayişê û gel polîsa û li canê taybet dê nedanan û em direj dîn jî ku ev biryare piştî ji meclisê muhafizê derdkevîtin Encûmenê Parêzgehê derdkevîtin her şûja baştir an jî ew muddî ew medanin dihête cêbecêkirin. Digel pesendkirina evan pêşînyara ji bal civata parêzgeha Duhokê û her dema derçûna biryarê ew ê bikeve di biyavê bicih anînê da lê ewa xelkê parêzgeha Duhokê dixwaze karabûna aliyên peywendîdar e ji bo çavderîkirina çawaniya bicih hatina evan biryara dê kêmtirîn dem da. Sîpan Amedî, NRT, Duhok.